Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurd Diyar Dirê'ê Bore me. Rejîma Esed hate helwişandin. Heyet Tehrîr Şam îro li Şamê ye weke diyar dikir ew ê sîstemeke demokratîk ava bike ji bo hemû pêkhateyan. Lê em dibînin îro li Sûriyeyê gelek nakokî derdikevin û her wiha jî li Bakur Rojhilatê Sûriye tevgera Kurdan e bo yekbûna helwesta partiyên siyasî. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye Rêzdar Mizher Şêxo çavdêrê siyasî her wiha jî endamê Kongra Îslama Demokratîk em xêratna we dikin mamoste. Silav û rêz ji bo hemû guhdarê we. Rêzdar Mizher em gelkî kêfxweş in hûn mêvanê me ne. Bi rastî em ketin rewşeke nû de. Rejîma Şamê hate helwişandin, rejîma El Colanî Mihemed Şer'a bi navê OKE resen bi kar tîne, dixwest dibêje ez ê Sûriyeke nû ava bikim, cihê her kesî tê de peyda dibe. Piştî vê dema Kurd ku îro hatiye ser serdestiyê, hûn rewşa Sûriyê çawa dixwînin? Bi taybet gelek nûçe tên ku kuştin çêdibin, talanî çêdibin. Carek din ji bo we û hemû guhdarên we silav û rêz dibêjim. Bi rastî jî hîn zû ye ana mero hinek nerîn bide. Ez bawer im wê gelek tişt demên pêşerojê de wê zelal bibin. Helbet îroj em di qonaxek avakirinê de in. Yanî ana bi giştî Sûriya hîna îstîqrarekî, lihevhatinekî û wek dibêje proja ku lo zelal vekirî hîn tê de çênebûye. Giştik bawer im Destwerdanê ku ana çêdibin ji ê berê ji ê berî rûxandina rejîma Esed bêtir in. Wekî gewdekî ana li erdê, bi rastî jî gewdekî ku her kes dixwaze para xwe jê bive yan jî ciyekî xwe di nav de çêbike. Sûriye ana li gorî min gewdek e. Ji ber wî ev merhele heger baş mero tê de ne hestiyar be, baş mero tê de bi rastî jî ne hêz be, Û mero haş xwe tune be, gelek komplo, muamere, lîsk, pîlan, destwerdan li ser Sûriye ana li pêş dikevin. Bi taybet jî di avakirina nû de helbet wextê ku welatek tê rûxandin yan jî rêvebiriya wî tê hilwişandin, înqîlabê eskerî bin, sîwan guherandin veguherandin bin, zeîf dikeve yanî di hemû milê xwe de zeîf dikeve. Di milê xwe yê aborî de zeîf dikeve, di milê xwe yê leşkerî de zeîf dikeve. Heta di milê xwe yê muesesatî de zeîf dikeve. Ji ev valayî ji xwe anaka her kes dixwaze ji vê valeyê sûd bigire û ji vê zeîfiya ku ana heyî a wek rêveberiya Sûriyeyê nû ez dibêjim her yek dixwaze ber bi xwe ve bikişîne. Çima ez vê dibêjim? Ji ber Sûriya bi rastî jî ciyekî wê gelekî stratejîk heye bi nisbê ji Rojhilata Navîn re. Yanî Sûriya kî bigire dest xwe yan jî kî merkezekî xwe tê çêke, kî cîkî xwe tê çêke, bawer ke dikare Rojhilata Navîn giştikî sa kontrol bike yan jî têxe bin ewa xwe de, bin bandora xwe de. Ji xwe ez destwerdan ne ji bo van dewletên biçûk dibêjim. Ê dewletên îro ê mezinî ku cîhanê birêve dibin û bi taybet jî dewletên ê Tehalife dibêjim, dewleta Tirkiye dibêjim, Îran dibêjim, gelek Welatên ê ku di Sûriye de xwedî rol bûn îro jî dixwazin wê rolê hîn baştir bilîzin. Sûriye hîna bi ser xwe nehatiye, bi rastî jî bi ser xwe nehatiye ji ber ku 10-15 sal ji hal diketiye ez karim vê bêjim yanî tiştekî wê ser hev nemayî. Heger hinek hêza wê ya eskerî jî hebû ji xwe Îsraîlê ew jî têk bir. Lê li gor wan dişopînin mamoste weke me dît li deverên weke Elewiya bêtir li aliyê Varavê avê em dibînin di îro van çend roja de gelek xwepêşandan derdikevin, kuştin di kolana çêdibin. Gelo evaya çi nîşan dide? Sûriye ber bi ku ve dibe? Ji xwe ji do û vir ve erê gelek serhildan çêdibin. Yanî li gorî ku Ehmed Şera yan jî em wek Colanî em nav lê bikin daha rasttir xelk wî nas dikin. Tiştên ku xwest bike yan yan jî sozê ku dan ewila ku hat Şamê û tiştên ku ana di serê wî de dixwaze li ser erdê pêk werîne, li gorî baweriya min emel û gotin hev negirt. Yanî gelek tiştên ku dixwest li pêş bike Sûriyeyekî nû, Sûriyeyekî demokratîk, Sûriyeyekî her kes û her kes bi azadî tê de bijî ji bo miletê Sûrî, ji bo xelkê Sûrî. Tişta ku îro tê xuya ne wilo ye. Yanî şewitandina darekî pîroz li cem xelkê me yê xiristiyan dema ku ji bedêla wan tê yanî ji terefî wan tê şewitandin ew ya mesajekê yanî bi rastî jî. Dema ku hinek xurûqat çêdibin ji bo ku karibin xwe ferz bikin wek sîstema xwe, sîstema wan a ku bi rastî jî di bin cilikê de hêdî hêdî xuyayê serê xwe derdixe. Yanî li baweriya min zihniyeta wan wilo rehet rehet nayê guherandin. Yanî heger Colanî bixwaze jî bingeha tevgera wî hevdu nagire. Ew rast e, yanî li ser sîstemekî hatin avakirin û hatine perwerdekirin û hatine xwedîkirin. Yanî ev demekî dirêj e ana tecrîbakî wan jî çêbû a wek rêvebiriyê ez dibêjim li ser çandekê, li ser zihniyetekê, li ser exlaqekî hatin xwedîkirin yanî di nava çar rojan de nikarin biguherin. Yanî nikarin bêjin wela em dîmokrat in, em aştîxwaz in, em dikarin her kesî qebûl bikin. Ne wilo ye yanî. Ev sîstema wan sîstemekî pir radîkal, pir kevneperist, pir hişk yanî. Gelek tiştên ku bi rastî jî di vê dema me yî îro de nayên qebûlkirin dixwazin li pêş bixin. Mesxasen di aliyê jinê de. Yanî çawa dixwazin destwerdan bikin ku jin di gelek muesesat û saziyên ê rêvebiriyê de cî negirin. Heta heta di milê heta di milê nixumandina serî de, di milê nixumandina rû de yanî ev karana Di wek îro di hundirê Sûriyeyê de ev beden çênabe. Bi taybet gelek pêkhate hene, gelek mezheb hene. Mamoste mezheb çi metirsî li ser van pêkhateya heye dema ev rewş wiha berdewam bike? Ez bawer nakim wilo dewam bike. Yanî ez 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 bi vî şiklî wextê ku ez binirxînim bi rastî jî ez ê wek Mirsî û Sîsî nêzîk bibim. Wekî Misirê yanî çawa tecrîba Misirê li ber çavê her kesî ye, li gorî min heger bi vî şiklî bimeşin. Heger bi vî şêwazî taban ew rastî ye wê pêşeroja wan jî ev be û ez bawer nakim dem dirêj jî bike yanî meh in wê destwerdan çêbibin û milet dema ku rabe îhtîmalekî jî destwerdan hebin yanî ev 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 rabûn û ev neqebûlkirin û ev meş belkî ne tesaduf bin jî erê hinek kiryarê wan hene binpêkirina hinek mafan lê ne mana ku milet hîn çar roj in rabin ser hildana meşan. Îhtîmalekî destwerdan yan jî zemînekî hazir dibe, erdiyekî hazir dibe ji bo karibin bi rastî jî vê nîzamê biguherin. Yanî van kesan biguherin. Têxin qabekî wisa qanûnî de, qabekî navnetewî de û karin bêjin hûn bi kêra rêveberiya Sûriyê nayên. Ji ber Sûriyeyê bi rastî jî wekî mozaîkekî Wekî bexçekî gulan e, çênabe yanî hemû reng û reng hene him netew him irq him wek mezahib him ol gelek rengên ku di hundirê Sûriyeyê de bi rastî jî divê bi isûlekî demokrasî, bi isûlekî aştî, bi isûlekî wekhevî, bi isûlekî azadî bi hev re jiyanekî normal kar bin ana bi şûn ve ji ber heq nake miletê Sûrî ji ana bi şûn ve di bin desthilatdariyên ê radîkal û hişk û îslama siyasî û îslamakî wilo ku bi rastî ji bo pêşiya însanan bigire di mafê wan de çewsandin çêke di tebiyê miletê Sûrî heq nekiriye yanî ji bo wê jî ez dibêjim evana hinek li gorî min bi vî şêwazî heger bimeşin Wê emrê wan kin be. Belê, belê mamoste min ser me dît ji gava weke rejîma Esed ket dewleta yekemîn a demê li dest de çû weke konsulya xwe vekir, sefareta xwe veke û her wiha jî serok wezîrê derve şand û serokê îstixbarata dewleta Tirkiyê bû. Gelek çavdêra diyar kirin ku weke Colanî hikûmeta Şamê ava dike di bin sîwana Tirkiyê de ye. Hûn çawa lê dinerin? Ew rast e. Yanî ne tiştekî dizî ye. Ber bi çavê yanî Hakan Fîdan wextê ku hat Şamê rûnişt weke inu ew serokê Şamê ye û talîmat dide û tê wilo bike û tê wilo bike û tê wilo bike yan sîstema wî yan jî rêvebiriya wî Yani li şûna wî biryara dide. Rast e. Yanî wê Sûriyekî wilo çêbibe wê her tişt ji bo wî wisa zelal vekirî diaxivî inu gerekî hetanî bi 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 wek talîmat yanî wek ewamir inu gerekî Qasedê sîlahê xwe deyne gerekî tev xwe hel bike ne tenê sîlahê xwe deyne gerekî bakur rojhilatê Sûrî nemîne û gerekî qasedê sîlahê xwe deyne û gerekî tu. Yanî van kesên ku ji derve hatine hemiya derxe derve û hemî wek ino ew ew serokê Sûriyeyê nû ye. Evaya jî evaya jî eskerekî wî ye û talîmat didê tê çilo bi rê ve bive. Erê rast e nexşeya rêyekî eşkere ber bi çavê ser ragandinê mane ez vê dibêjim alemê gişî vêya guhdar kir. Destwerdana Tirkiye heger bi vî şiklî dewam bike bawer bike emrê Colanî pir kin e. Li gorî ez dixwînim yanî ji ber ku ana bi şûn ve çênabe welatekî xas wek ê Tirkiyeyê ez dibêjim. Ev ciyê metirsînê ye yanî miletê Sûriya bi giştî ez dibêjim vê nêzîkbûna Tirkiya wek dagirkerî, wek îhtîlal qebûl nake yanî. Belê mamoste weke dewletên erebî derdora Sûriyeyê îro bi çavê xwe dibînin Tirkiye weke Sûriye wîlayetek xwe hesab dike gelo dewletên erebî wê bêdeng bin an jî dewletê derdorê weke Îsraîl weke Yunan weke dewletên ku ji dewleta Tirkiyê re weke dibêje gelek nakokiyên wan jî hene. Mixabin dewletê ereba bi rastî jî heta ana te helwestekî wisa li hemberî Tirkiye tûj deyn tune. Ew jî ji xwe re muteferric in, ew jî wekî çawa Tirk nêzîkî Şamê dibe, ew jî nêzîkî Şamê dibe. Yanî ji bin destê Îranê ket bin destê Tirkiyê de. Ew rast e, yanî ana ew jî eynî wê nêzîkbûnê dikin. Ez bawer nakim mewqifê Îsraîl na, Îsraîl jî dixwaze ana çiqasî tenaqud, çiqas xîlafat, çiqas tevlihevî, çiqas bêîstiqrarî di Sûriyeyê de hebe, waqasî menfîeta wê heye. Ew ana jî bêdengî heye. Ema welatên ereban, mixabin ez dîse dibêjim, Bi rastî jî heta ana mewqifekî wan î zelal li hemberî Tirkiya wek dagirkeriya Tirkiya ji bo menatiqê ku ana di bin destê wê de heta ana helwestek derneketiye. Ne tenê ji wan heta ji Colanî jî. Yanî Tirkiya tê talîmat didê gerekî axa Sûrî bimîne yek perçe û ribek zêde ji Sûriya ji belkî 25, 27, 28 di bin destê wê de yî. Ka ev çawa çêdibe? Yanî carek jêr nabêje ma way axa min giş dibin destê te de yê ka çilo yek erda Sûrî yek yek ax dixwaze û yek siyadet dixwaze û yek rêveberî dixwaze çênabe wilo. Bi rastî jî û ne tenê Colanî dibêjim welatên Ereba jî ne berê û ne ana jî ti helwestekî wan heta ana li hemberî Tirkiya tenê ji bo wê bêjin ya exî te axa Sûrî dagir kiriye tu çi ji Sûrî dixwaze. Ewî çaxî binere mewqifê Bişar Mewqifê Bişar belkî daha rastir bû, ez ne got kevin parastina wî yan jî wî ya ew dikim. Daha belkî rastir bû ji ê Colanî. Rastiya Tirkiye digot. He, kêm kêm hema ji Tirkiye er digot ez bi ter li hev nayêm heta tu ji axa min venekevî. Ji axa min dernekevî yanî kêm kêm mewqifekî wetanî bû. Colanî heta ana jî er negotiye di axa min dagir kiriye. Heta ana negotiye tê vekişe. Bilekis bi rastî jî ew himêz ew himêzkirin yanî ew silava ku dan hevdû tê xuya ku têkiliyê wan Berê de Ne silava di dewleta bû belê. Ne mesela îroyî û doyê. Yanî tê xuya ku ino destê Tirkiya di hatina wî Şamê de dîrek heye yanî mubaşer heye. Belê. Û bi alîkariya wan ew qase destkeftî bi dest xistin. Yanî tê ber bi çav ino me ji te re ev kir, tu jî mecbûr wek me bimeşî. Belê, eger vî şêwazî be Rêzdar Mizher weke Colanî jî behs kir ku Kurd pêkhateyeke resen di Sûriyê de ne, çawa me zulm dîtiye wan jî zulm dîtiye, wê mafê xwe bistînin. Ta çi astê cidiyeta vê helwestê heye di demekê de ku weke Tirkiye jê dibêje Kurda qebûl neke? Ez bawer im heger helwesta wan ev be, li gorî baweriya min Sûriye ber bi perçebûnê dibin. Ev rastî ke. Yanî Kurd êdî gavekî tenê jî ji mafê xwe nikarin gav bavêjin bavê û bi taybet jî ez ji bo Qesedê dibêjim. Bi rastî jî Qesedê ana xeta sor e. Bila her kes vê bizane yanî çawa ez dibêjim xeta sor e, yanî em ana bi Qesedê henin wek Bakur Rojhilatê Sûrî. Ev rast e. Hêza te tune be di nava vê mehmeyê û vê xirciriyê de mirov tune yanî. Ji bo wê jî ez dibêjim Qesedê gerekî Ji bo Colanî dibêm, ji bo Tirkiyeyê dibêjim, ji bo her kes dibêjim yanî. Qesedê xeta sor e li ser nîqaş nabe. Destkeftiyên ku îro di nav Rêveberiya Xweser wek sazî û muesesatên ku heyî wek îdara zatî ez dibêjim xetê sor in. Evana gelek cara ez vê dibêjim evaya bi rastî jî bi xwîna ciwanê me hatiye. Me me nêzî 20,000 şehîd dane, me nêzî 30,000 birîndar dane yanî me ew qas dîse jî qurbaniyê ku Belkî ji ji di nava vê şoreşê de me malek tune ye ku qurbanî nedanî yanî ne mimkîn e ana ka ev dayik û bavên şehîdan qebûl bikin ku em qesedê hel bikin yan jî em dest ji van destkeftiyê xwe berdin. Wê çaxê li gorî min ev xiyanetekî pir mezin e. Bi rastî jî. Em wek karin xiyaneta uzma jî nav lê bikin. Ev ana xetê sor in. Bela her kes vê bizane. Heger dixwazin em karin Sûriyeyekî hevgirtî çêkin ew em tev li wê nin. Yanî em vêna eşkere dibêjin. Sûriyeyekî hevgirtî ji berê de em pê re nin û ana jî em pê re nin û pêşeroj jî em pê re nin. Ji bo Qesedê bibe parastina axa Sûrî, berê Qesedê parastina axa Sûrî kirî û îro jî axa Sûrî diparêze. Ji kesên tundrew Qesedê parast û îro jî ê ku li hember DAIŞ di çepera de ye û ku ku şaneyê DAIŞ têk dibe dîsa Qesedê ye. Yanî me xatirê ku îro li ser perçekirina Sûriye heye, Qesedê yek axa Sûrî diparêze û wê biparêze û hîn jî diparêze. Ev rastî ne. Belê rêzdar Mizer xet metersiya herî mezin weke em dizanin dewleta Tirkiyê ye. Sûriye dibêje rejîma Esed ket, pêwist e Tirkiye ji axa Sûriyê derkeve lê hîna derneketiye û serokê Tirkiyê Erdogan ne wek serokê komarekê axivî weke serokê grûpeke terorist axivî got ez ê gelê Kurd tevçekê wan bin ax bikim. Gelo hûn helwesta Tirkiyê çawa dixwînin? Gelo Tirkiye çima ji Qesed dixwaze ku xwe tune bike? Ez vekirî bêjim evaya ji zihîfbûna wan tê. Bi rastî jî ez cara wek siyasetmedarkî jî ez lê binerim gunehê min cara bi Erdogan tê. Bûye nexweşîk mesela Kurda şêre. Ne tenê nexweşîk yanî ana serokê cemhûriyekî wek a Tirkiya xwe daxi vê mistewê bi rastî jî bûyî berdevkê ragihandinê bûyî berdevkê elama wan. Yanî ana elama wan tune ye tenê Erdogan e yanî. Li gorî min bibe wezîrê elamê çêtir jê re. Dema ku dadikeve vê mistewahan û heroj tehdîd û heroj ser televîzyona û heroj civîna û hero serokê komarekî yanî bi rastî ji wek Tirkiyeyê xwe daxi vê mistewê gunehê mero pê tê. Yanî ketiye halekî hestîrî, ketiye halekî nexweş, ketiye halekî bi rastî ji psîkolojiya wî nexweş e. Ji metirsînên ku paşeroja xwe dizane çi ye. Li gorî baweriya min Erdogan ne îro ditirse, sibê ditirse. Yanî baş e ana ku lihevhatinekî di nava me û rejîma Şamê de çêbibe, em Sûriyeyekî hevgirtî çêbikin, na navendî û em bigihêjin bi rastî jî çareseriyekî giştî ez dibêjim ji bo Sûriyeyê, yanî Sûriyekî federal na navendî çêbibe ê wê çaxê Tirkiye ciyê wê li vir namîne. Evana heqîqeten ana Tirkiye di merhela xwe yê herî zîîf de ye, hemû milan de ha ez dibêjim, hemû milan de. Bawer bike Çawa aneka belkî ji bo Bişar dibêjin mimkîn e pêşerojê de ji bo mehkemeyê navnetewî bê xwestin ji sûcê şer kirine yan jî ev qas qetil'am û xaseten piştî Seyednaya û Erdogan deh qata li Bişar tiştên xirab kiriye. Ev rastî ne. Yanî cerîmê ku Erdogan kirine û binpêkirinê mafê mirova ku Erdogan kirine û tadaya ku li gelan kirî mehkemeyê ku jê re vebin bêdawî ne. Bêdawî ne. Yanî ew sûcê şer e. Li gorî min ana irhaba navnetewî a duwelî wekî irhab wê ceza wî li gorî wan kesên ji Bexdadî jî bêtir ji ber ku ew serokê Bexdayî ji van mecameyên ê ku ew qasa xerabî kirin, kuştin kirin, serê xelkê jê kirin, mala xelkê talan kirin, ewqa wêranî çêkirin giştik bi talîmatê Erdogan Bi sîlahê Erdogan, bi lojestîka Erdogan, bi perwerda Erdogan. Belê di vê derbarê de mamoste heq nake weke miletê Kurd, tevgerên Kurdî weke Erdogan li dadgehên navneteweyî gilî bikin. Yanî eşkere doza tunekirina miletekî dike. Ew heqîqeten ma anaka miletekî, miletekî li ser axa xwe bi ewqas aramî, ewqasa aştîxwaz û ewqasa wek dibêje bi rastî jî ji Kes ji miletê Bakur Rojhilatê Sûrî pê ve banka aştiya a rasteqîne li ser erdê nake. Heqîqetek ye nava ve qas tevliheviya di tev go em ji her kesî jî bêtir êşiyane, hîn jî Rêveberiya Xweser dibêje ez hazir im bi Tirkiyeyê re li hevhatin çêkim. Li Tirkiye bi tişkî razî nabe. Ne razî nabe. Qirkirinê dixwaze belê. Yanî gelek caran ana birêz General Mezlûm Ebdî eşkere li ser ragihandinê dibêje em hazir in ji bo xizmeta gelê xwe bi her kesî re rûniştin çêkin û tev bi tev li wana jî Tirkî. Yanî dibê em hazir in bi Colanê re hevdîtin çêkin, em hazir in bi Tirkiyeyê re hevdîtin çêkin, em hazir in bi her kesî re. Mademî ji bo Sûriyeyekî hevgirtî, nenavendî yan jî ji bo mesleheta gelê Sûrî dibêje em hazir in bi her kesî re karin hevdîtin çêkin û bigihêjin çareserîkê. Çima na? Yanî pirsgirêkê ku hene di nava me de bi rastî jî Sûrî Sûrî çareser dibin. Em bi xwe karin meselê xwe hel bikin. Yanî bê destwerdana derve. Em eşkere ji bo van welatên derve dibêjin gerekî Bi taybetî ji bo welatên ê bi rastî jî ê tehalifê dibêjin. Erê. Yanî gerek eslan li ser Tirkiye fişara bikin bes bes destwerdana nav Sûriyeyê bike. Mademî em anaka dixwazin diyalogekî Sûrî-Sûrî çêbikin û em ber bi wê ve dirin, em em îşê xwe dizanin, em dikarin lihevhatinekî baş çêkin. Wextê ku destwerdan di nava me de tune be, bawer bike di nava heftekî de em karin Sûriyeyekî demokrat û namerkezî û wekhevî û biratî û aştî û her tişt çêkin. Ema nahêlin yanî. Eşkere Erdogan dibêje ne tenê di nav me û Şamê de dibêz nahêlim çêbibe. Heta nava Kurda bi xwe de dibêz nahêlim çêbibe. He, dibê ez qebûl nakim yekitî çêbibe. Ev beden nahêle yanî. Ne di nav me û Şamê de dihêle çêbibe, ne di nav me Kurda bi xwe dihêle çêbibe. Yanî eşkere ne kesê tehdîd dike dibê te here bi wan rûnê ez qebûl nakim yanî. Awamir yanî talîmat yan tewcîhat yan. Ji wan eşkere dibê çênabû hûn Kurd li hev werin. Belê li ser vê li ser vê xalê te anî ser Yekitiya Kurd a. Weke em dizanin dîsa jî ketiye rojevê de Rêzdar Mezlûm Ebdî weke şandeke Ferensî û Amerîkî jî dixwaze yekbûna Kurda çêbibe. Weke bigên hev. Rûniştinek çêbibû bi Rêzdar Mezlûm Ebdî re. Nerîna we li ser vê civîna a yekemîn çi bû? Ez bawer im ew dibêjin erênî derbas bû lê hinek şurûtê wan henin. Ez dibêjim heta ku ew şurût hebin lihevhatin çênabe. Bi seraha ez dibêjim. Yani şurûtê wan çi ne rêzdar? Ez ne xweşbînî me. Ew şurût pişte çêdibin piştre. Ana me carekê min min ji bo wan em em di em di em di menasa Yekitiya Yekrêziya Kurdî de bûn. Em bi wan re rûniştin yanî ez bi xwe min ji birêz Mihemedê Mihemed Smaîl min got yanî şurûtê wan ê misbeq û ji derve çênabin. Meselen ew şurûtana yek jê li ser eqdil îctîmaî digotin yek alî ye. Li ser ziman dibêjin bila minhacê ziman hel bibe. Yan zimanê kurdî bera tune be, bera erka xweparastin tune be, bera minhac tune be, yanî bera destûra we tune be. Vana kişa me bisefirînin heta ku bên em ji nû vir çêkin. Yanî tiştên ecêbî yanî. A din. Em bûyera vegerîn beriya 2011 em li hev bikin. Em vegerin 2010. Yanî bêj 2010 de em ê dest pê bikin. Ji bo em bên cem hev yanî ev şertê wan in. Ya û bi rastî jî şertên pir tacîzî û pir eyb in. Em ana tişta ku îhtiyaca me heye çi ye? Nerîna me siyasî bibi yek. Tenê veqase xîlafatê me heye ev ê hûr û mûr û tiştên ku ana ew dikin şert û nahêlin yekitî çêbibe em gerek vana li pişt xwe bihêlin kengî em û Şamê li hevdu hatin wê çax ev xîlafatê me giş ê navxweyî hel dibin. Belê, mamoste di vê derbarê de dîsa jî em bînin ziman. Di demekê de Rêzdar Mezlûm Ebdî Xweseriya Demokratîk dixwaze şandeke hevbeş ji Bakur Rojhilatê Sûriyê, Kurd, Ereb, Suryan herin Şamê. Me dît weke berpirsên ENKS, Rêzdar Hekîm Beşar, weke dibêje Îbrahîm Biro jî berê xwe dane Şamê. Bêyî ku ti danûstendin çêbibe. Gelo çûna wan ê li Şamê çi hêzbûnê de doza Kurdî an jî çareseriya bi xwe tîne? Mixabin ana heger rêveberiya ENKS'ê mewqifê wan Ji vana gerek diyar ba ne ez gerek bersiv bidim, gerek ew bersivê bidin. Bi rastî jî gerek ew bersivê bidin. Evana bi navê wan çûne yan bi serê xwe çûne yan van axaftinê van axaftinê berradayî bi rastî berradayî ez dema belkî di siyasetê de gotinekî ne baş be lê ez dema dibêm axaftinê berradayî bi rastî jî bêser û ber diştexilin. Yanî ev axaftinê berradayî dema ku ji xwe berdidin Yanî rêvebiriya wan heye, ene kesê ma ne tenê partîk e, yên çima hesab ji wan naxwazin, ew çima naxwazin? Yan bêjin xeyo Brahîm Biro ne li ser navê me daxive, ya bera bêjin Hekîm Bişar ne li ser navê me daxive, yan heger van gotinê berradayî dibêjin ew mesûliyeta wî ranakin, bila eşkere bêjin û heger mesûliyeta wî radikin ji bo em zanibin bi rastî jî evana berdevkê ene kesê ne. Yanî ev berdevkê ene kesê ne. Ya li halê xwe. Na wan jî diyar kir ku ana diyar kirin ku şanda me li Şamê ye. Yanî wekî şanda xwe anîn ziman. Ê mixabin ez dibêjim ev ne baş e. Bilekis ana ez dixwazim tiştekî wilo bêjim belkî bi rastî jî tiştekî misbeq be bela guhdar li nerîna min ew nekin. Ez berê dibêjim ez wek şexs dibêjim. Ez nerîna xwe şexsî dibêjim. Bi rastî jî ji mana Hekîm Bişar li Şamê û li Findeqa ez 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 xweşbînî nêzîk nabim. Ez metersîn nêzîk dibim. Çima metersî? Ana îhtîmalekê ez vê îhtîmal dibêjim. Belê. Ez vê îhtîmal dibêjim. Heger sibe de em û ene kesê li hevdû hatin, ez îhtîmalekî ha îhtîmalekî ez kuştina Hekîm Bişar 90% datînim. Bi destê mîta Tirk. Yanî kiryarên dewleta Tirkiya û tiştên ku em jê bitirs bi rastî jî ez dema vê dibêjim ji ber tecrîbê me hene di vê meselê de. Gelek caran gelek caran di şerên taybet de di şerên taybet de gelek kiryarên wilo kirine û xistine hestê Kurdan de. Yanî ew dikin fail û dixin histê Kurdan de. Ji bo çi vê ez dibêjim? Îhtîmalekî bine tehdîd diviya. Her roj ji bo me tehdîd dike. Bi taybetî ji bo ENKS'ê tehdîd dike. Dibêje heger hûn li hevdû bikin ez qebûl nakim hûn ê tiştê ne baş bibînin. Vê eşkere dibêjin yanî. Ne ez dibêjim, ragihandin dibêje. Derîna we de li gor van gefê dewleta Tirkiye li ser ENKS'ê bi xwe jî bi vê rêveberiya ENKS'ê ya heyî weke bi kesê çûne Şamê, kesê ku îro weke dibêje ser navan diaxivin mimkin e yekitîk çêbibe? Ez na bi vî bi vî şiklî na. Yanî ana tesrîhatên û axaftinên ê bi taybet ez ji bo Brahîm Biro dibêjim û ji bo Hekîm Bişar dibêjim û ji bo kesên wilo yanî. Bi rastî jî gotinên ev beden ne ji rêzê ne û ne gotinê ku em karin li wan guhdar bikin û ne gotinên tu îşaretekî erênî ji bo lihevatina mala Kurd nadin. Ev beden nadin. Ji gotinên, dîsa ez tîkrar dibêjim, ji gotinên tûj, ji gotinên em ji hev nifret bikin, ji gotinên em ji hevdu dilreş bibin, ji Daxwazên dewleta Tirkiyê, wekî behsa Partiyê Kurdî dikin, behsa şervana dikin. Rast e, her roj Tirk dixwazin bi devê Tirkan, bi devê Tirkan, yanî wek însanekî Tirk biaxive û bixwaze di nava me de lihevatin çênebe. Bixwaze di nav me de bi rastî ji nêzîkbûn çênebe. Mînak ez dibêjim, yek ji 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 Brahîm Biro dipirse, dibêje hûn bên mesela hûn bixwazin bên Rojava, hûn heger lihevatinekî çêbibe hûn dikarin bên bên Rojava, dibê mixabin na, dibê em belkî herin Şamê, bes heta Rojava rêzgar nebe, heta Rojava rêzgar nebe em nikarin herin. Belê kî rêzgar bike mamoste, kî rêzgar bike? Yanî ji me rêzgar bibe. Belê. Erê, yanî ji rêveberiya xwe ser rêzgar bibe, çete Ebû ew Emşat û Hemzat û Sultan Murad û evana bên rêzgar bikin, wê Brahîm Biro karibe were Rojava. Baş e ez jî dipirsim, anaka Efrînê rêzgar kirin, bi rastî jî Serêkaniyê ji vayê rêzgar kirin, çima nikarin tenê ziyarakê ji bo wir çêkin ne mekteb? Gelek hewldan vekirin ji bo ku karibin mektebekî xwe çêkin, mektebekî eslan ji bo wan destûr nayê dan mektebekî xwe li wir çêbikin. Bi rastî jî ne rêzgar. Yanî ev gotinana ciyê bi rastî jî teesifên in, ciyê mero kare bên ciyê mixabiniyên in. Yanî ev gotinana ne ciyê yekrêziya Kurd in û ti caran jî bi van lehcan, bi van gotina, bi van tesrîha mala Kurd nayê cem hev. Bo wê ez dibêm gerekî van devokê xwe biguherin, em îro bi hacetê bi rastî yektiyên in. Yanî gerek îdî lehca xwe yan jî devoka xwe bikin a yekrêziyê, bikin a hijêkirinê, bikin a aştiyê, bikin a lihevatinê, bikin tiştên em em ken ji bîr bikin, ne dîse tehrîk bikin, sor bikin û reş bikin û û dilê Kurdan bixelînin. Yanî ji hevketina Kurdan li pêş bixin. Belê mamoste li gor daxuyaniyê wan ew ne weke lihevkirinekê got min ji wan tê digihêşim ew peymanekê dixwazin bi rêveberiya xweser û dibêje beleqe Amerîka û Ferensa jî hebe yanî wek şahid. Gelo çawa ev nêzîkatiya hanê yanî muxalifin ji rêveberiyê re an jî weke dijminayî nêzîk dibe? Ez bawer im tesrîhatê wan pir tûj in yanî gerekî hêne quwê da min hebin Ji bo ku hûn sibê dev ji me neqerin yanî tesbît dikin di vê gotina xwe de in û berê hûn nedihatin yekitiyê. Vê dibêjin yanî. Yanî ji yek car bêtir birêz Mezlûm Ebdî banî wan dike bi rastî jî û rêveberiya xweser û PYNK'ê bi zat ez dibêjim banî wan dike dibêje kerem bikin werin fermo her tişt cahiz e tenê rajin kevçiyê xwe bixwin nizanin bixwin yanî. Bi rastî jî nizanim bixwin. Yanî ev nêzîkbûnana li gorî min ne wexta wê ye. Ne wexta wê ye. Em ana di zerfekî acil de ne. Dem wek qasî zû derbas dibe, destwerdan ew qas çêdibin. Li gorî baweriya min îro miletê Kurd bi ew qas dilşadî nêzîkî vê hevdîtin û hevrêzî û hevgirtinê dibe. Banga miletê Kurd ji Tabqayê bigir Û heta netewê din jî, heta Dêrka Hemko diqîre diqîre hewar dike dibêje zû yekrêziya xwe çêkin, zû nerîna xwe bikin yek, ji ber zerf derbas dibe em nizanin sibe çi çêdibe. Em ewqas di merhelakî wilo wekî kelekekî li ser avê ne yanî bi rastî jî em di merhelakî hebûn û tunebûnê de ne hîna qeyd û şertê wan û hîna kê zimanê wan û hîn devoka wan û hîn lehca wan yanî ev bi rastî jî ne wextê wê ye ne wextê wê ye. Ez dibêjim gerekî em va mesela hemî qut bikin, van devoka qut bikin, em hinekî hewl bidin ku em ji demek ji ya di zûtir bên gel hevdû em karibin. Nerîna xwe bi yek kin û berê xwe bidin Şamê. Ev ji me re muhim e. Tiştê xwe yê din tu karê nav xweyî de hel bike. Tiştên me yê hindurî ne. Çênabe tu her roj ser ragihandina tu Qesedê yanî Qesedê bi rastî jî hêza me yê a ku em pê herin Şamê. Yanî heta anaka devokekî ku Hakan Fîdan eşkere belkî li ser ragihandina dibêje evana pkk ne. Nifsa gotina wan ev dibêjin. Yanî mirov fedî dike. Tu her roj dibêje Evana tu dibêje PYD pkk ye û pkk jî tu dibêje teror e û tu tê dibêje ka wir em bi PYD rûnên. Tu çawa bi terorîstan rûdinê? Belê eger weke pkk lîsteya terorê ba tirka be ew dijmin e yanî gaze jî dijmina nabe ji ber tevgerên kurdî, Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî Niştimanî ew jî di lîsteya terorê de bûn. Ji ber wilo weke dibêje demeke pir nazik e weke te got yekîtiya kurda pir giring e. Weke agahiyên gotên hin nirbûn weke çê dibe rêveberiya xweser hin girtiyên weke enekise daw kiribû hatiye berdan. Gelo hûn geşbîn in demê pêş de? Ez geşbîn im hego bi rastî jî van devoka xwe biguherin, va şertê xwe jî paş bixin. Ji xwe anaka PYNK'ê bê qeyd û şert rûdinê. Tenê dibêjin wer em li hevdû bikin. Yanî em nerîna xwe bikin yek. Pêşeroja me bi rastî jî bi hevdû re ye. Em karibin dilê gelê xwe rehet bikin. Ev qeyd û şertê ku ana tên danîn heger qut nebin li gorî baweriya min ez ne xweşbîn im. Ev beden li hevatin çênabe. Yanî tiştên musbeq ê ku hîn çênebûye tu didi pêş û dike kelem. Ev kelem in yanî. Yanî ana derketin berê birêz Mezlûm Ebdî got camê ra hatin alî me kirin, Kobanê rêzgar kirin, Kerkûkê rêzgar kirin û xeter li ser Hewlêr çêbû mudaxele kirin, Şingalê rêzgar kirin. Ez wekî gerîla dibêjim heger hinek li vir mabin birîndarên xwe alicandine, çend kesê ku li vê de nikarin kar bikin mabin, Ewana jî em misteed in bêjin xeyo oxira û a xêrê be. Belê Tamam. di demekê de Colanî dibêje ew kesê biyan bi me re şer kirine weke Tacîkî ne, Efxanî ne, Şîşanî ne, dibê em hemwelatiya Sûriyê bidin wan. Gelo çima ême dibêjin em bele biyaniyê me derkevin ne biyan in yanî xwîna Kurd e. Na na em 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 wê jî em wê jî wekî wan herin. Em bêjin bela wekî we be, bela evana jî bi mimkin e Tu gişa tê ser hevdû belkî 20 gerîla vir tune be ew jî gazî ne yanî nexweş in birîndar in bila derkevin xeyo temam bes evana nabe ser sebebekî ku em neyên cem hev ev heqîqet in. Ev ne şertê Kurdan e, ne şertê yanî ev şertê Tirkan in. Şertê Tirkan ji bo çi bêje? Ji bo tenê tesbît bike bêje awa irhabî li wir in ez nahêlim Kurd bibin xwedî destkeftî nabim Kurd bibin xwedî statok. Yanî ev şert ê Tirkan in, ne ê Kurdan in. Gerekî tu ji bo Tirkiyeyê bêjî îşê te bi van kara tune, ev kesek, ev kesana Kurd in, hatin alîkariya me kirin, ev meseleyê me yê navxweyî ne, em di nav xwe de hel dikin. A te çi ye? Belê, belê Rêzdar Mijar weke di aliyê Yekîtiyê de çi qasî rola weke dibêje Partî Demokratî Kurdistan Rêzdar Mesûd Berezanî heye ku karibe zextekê bike bi rastî jî Kurd nêzîkî hev bin. Me'elesef heta ana bêdeng in û ti zext jî tune ne bi rastî jî. Heta anaka li gorî baweriya min tenê mewqifekê muteferric in, mixabin ez dibêjim. Yanî a rola sereke gerek wan bilîsta. Yanî wek navber yanî navber. Ê ne ana çilo heval mesela Mezlûm Ebdî vê rolê dilîze, General Mezlûm Ebdî. Gerek wan ev rola bilîsta bi rastî jî. Û karîbana fişara li ser vê bike hem li ser PYNK'ê jî û hem li ser wan jî. Heqîqeten ne yanî ew anaka xwedî wek dibê statokekin li xwedî federalîkin û xwedî hêzekî navnetewî tên naskirin dikarîbûn hinek zext bikin. Yanî birêz Nîçirvan Berzanî gerekê ana li Rojava ba. Ev rastî ke. Yanî di nava van hevdîtina gerekî cî bigirta û li ser ENKS'ê gerek zext çêkira bigota îro roja we ye yanî û em jî pişta we li hevdû bikin êdî bes e eyb e ya. Ha, heta an ew rol nelîstin yanî li bende çi ne min fam nekir. Ez bawer im belkî ew jî pişta wan hinekî ji tirka kul e. Hege vê rolê bilîzin mimkin e zext çêbûn yan ji bo wan jî belkî şewqa kes tune. Ez vê jî hema bêj zelal bêjim. Mimkin e şewqa kes ji bo wan tune ye ji ber tirk ne li vê vê yekitiyê vê lihevkirinê qet qebûl nakin. Ji ber ku ew jî rolekî wilo tê de bilîzin. Mewqifê Tirka ji bo wan wê hinekî tûj be. Belê, Rêzdar Mize weke pirseke dawî li ser gefên dewleta Tirkiyê, weke agahiyên têne jî şandên Emerîkî, Ferensî danûstendinê navbera Tirkiye û navbera Qeserê dikin, navbera Qesedê wane kesê jî dikin. Gelo çi qesî wê zexta navnetewî encam bigire navbera me û Tirka de? Ez bawer im ana li gorî neqşa nû, li gorî ku hatiye hatiye hazirkirin, heger nexwestana lihvatinekî çê bibe, bi rastî jî mudaxele nedikirin. Dixwazin lihvatin çê bibe. Heger şeklî bî jî heta ji bo ku karibin Kurdan hinekî wek dibêje rola wan bilind bikin tenê. Yanî ji bo Şamê bêje avayî hêzekî heye, quwetekî heye, tu buhane û hicet ne destê dewletê derdor de bimîne, ne di ê Tirka de, ne di ê Îran de, ne di ê Şamê de. Tenê hevgirtina Kurdan ji bo wan muhim e, bo pêşeroja ku wan neqşa wê daniye ez dibêjim. Belê. Muxetatekî wan. Navbera me û Tirkiyê de. Ew rast e muxetatekî wilo ana hatiye Quwatê Tehalif. Nav me û Tirkî de Îhtîmalekî ku li hevhatinekî di nav me û Şamê de çêbibe, bê de bê rûşikandin, mimkîn e xetwa di dwa li hevhatinekî me bi Tirkiyeyê re çêbibe. Yani ne ecêb e, ne xerîb e yanî. Tirkiye ji ber wê çaxê naxwaze Kurdan heta dawî ji bo xwe dijmin bihêle. Wek dîsa ez bêjim heger bibe eqlîmek, heger federalîkî çêbibe wê bilekis ji Kurdan baş karibe feyde bigire. Wê ev dijmina wê ne heta dawî here. Ji ber wê jî ez dibêjim Em ana gerekî li xwe bigirîn. Yanî ew pêşeroj wê çê bibin. Ama em van gava berê ji nava xwe dest pê bikin. Çiqas em xwe jêr amade bikin. Erê rast e. Em çiqasî xwedîhêz bin, çiqasî hazir bin, em çiqasî bi şandakî xurt û wek Bakur û Rojhilatê Sûrî bi giştî netewê got vir de, kêm netewê got vir de, ol û mezahibê got vir de, em şandeyekî wisa rengoreng û em çê bikin bi hêz, em dikarin bi rastî jî tiştê dixwazin li ser tawîlê bi qezenc bikin. Wê wê çaxê Tirk jî mecbûr e serê xwe bitewîne û bi me re jî têkeve nava têkiliyan. Belê. Belê. Şertê wê ez dîsa vedigerim ser enekesê. Dev ji van şertên tacîzî berdin, bera dîsa jî Bi PYNK'ê re lihevhatinekî çêbibe, bi hemû netewî dir jî em karibin bi rastî ji van derfetan ji dest xwe bernedin. Belê, Rêzdar Mizher Şêxo, çavdêrê siyasî, her wiha jî endamê Kongreya Îslama Demokratîk, em gelekî spasî we dikin ku hûn mêvanê me bûn. Spas ji bo we, gelek spas. Belê, li vir em digihên dawiya xeleka îro. Yekbûna helwestên tevgerê siyasî berpirsyariyeke dîrokî ye, em jî dixwazin îro beriya sibe yekitî ava bibe. Ta azadiyê, ta serkeftinê. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.